Û li ser vê bûyerê hevkarê min Hesen Kaku li Diyarbekirê rewşa ji nêzîk ve dişopîne. Hesen spêde baş e helbet li gor wezîrê navxwe yê Tirkiyê bedû berguman hatine girtin. Niha zanyariyên dawiyê çi ne gelo sebaretî vê bûyerê? Silav Hekar zanyariya dayê her ew in, ew du kes hatine girtin, ew her du kes jî her wiha li navçeya Liceyê hatine girtin. Em niha li cihê bûyerê ne. Weke te gotî berbangê sibehê saet derdora pêncê pêk tê. Hekar ev midûbûs jê re dibên midûbûs anku otomobîlekê polîsan e ji Diyarbekirê ber bi Mêrdînê ve ku dema diçe li kêleka bazara ajalan ya ku dikeve têketina bajarê Diyarbekir ku mirov ji Mêrdînê ve tê li wê derê hewl dide ku vegere dîsa Diyarbekirê yan berê xwe bide Diyarbekirê lewra ev hejmareke polîs li bazara ajalan ya Diyarbekirê ku ew bazar zû vedibe li wê derê tedbîrên ewlekariyê dikirin. Her roj ev polîs li vê derê ne her wiha tên vê derê. Dema ku vedigere li wê derê otomobîleke li kêleka rê parkkirî ku bomberêjkirî ew tête teqandin. Her wiha di encamê de heşt jê polîs bi giştî neh kes birîndar dibin. Gava din xelkê va dera ew ajaldar li va dera bûn em li gel wan axivîn lê belê polîsa ew ji vê derê dûr kirin. Ew li vê derê ewan got ku gelek teqîne gelek bi şid bû, şidiyayî bû, dengê wê gelek mezin bû. Ev teqîn heta ji Diyarbekir jî hate bihîstin. Li vê derê li kêleka her wiha rê panzînxane hene, mal hene, camê gelek ji wan her wiha şikestine. Halê hazir ew çawa ne behsa wê bikim. Hûn niha dibînin polîsan biborin tedbîr girtine û ew otomobîla polîsan ya ku êriş lê hatiye kirin niha bi brandayeke bi çadireke tête nixamtin û dê bi balhilgireke ji vê derê dê bibin. Halê hazir riya Mêrdîn û Diyarbekirê li vê xalê hatiye girtin. Rê hatiye girtin lê belê li xalên din yên di navbera her du bajaran re çûne hata di navbera Mêrdîn û Diyarbekirê de berdewam e lê belê tenê li vê xalê rê hatiye girtin. Wezîrê Karê Navxwe Suleyman Soylu gava din her wiha daxuyaniyek da du polîs anku em bêjin du kes li nexweşxanê her wiha dihatin dermankirin. Suleyman Soylu anku Wezareta Karê Navxwe ya Tirkiyeyê ragihand ku ew her du polîsên ku li ew her du kesên ku li nexweşxanê têne dermankirin jî piştî demekê dê ji nexweşxanê bêne derxistin piştî dermankirina wan anku rewşa wan jî baş e. Bi giştî hatibû ragihandin ku rewşa heft kesan baş e lê belê li gorî daxuyaniya Wezareta Karê Navxwe rewşa her neh kesan jî her wiha baş e. Hekar li vê xalê yanî ev demek dirêj e ku li Diyarbekirê bûyerên bi vî rengî her wiha çênebûbû. Lewra piştî ku ev bûyer çêbû di nava bajêr de jî bû sebeba her metirsiyê. Parêzgarê Diyarbekirê hate cihê bûyerê gava din pişt li cihê bûyerê wî jî her wiha daxuyanî da got ku ev otomobîla pê êriş hatiye kirin otomobîleke kirê girtiye û ew kesê ku yan kesek ji cihê bûyerê dibêjin ku reviyaye bi taksiyekê ber bi Licê ve çûye li navçeya Licê hatiye destgîrkirin. Ew kes kî ye? Çima ev êriş pêk aniye? Yanî wîn êriş pêk aniye yan çi eleqeya wî bi vê bûyerê re heye? Di derbarê vê yekê de tu daxuyanî bi awayeke fermî nehat ragihandin lê belê tenê hat gotin ku di derbarê bûyerê de dibe ku têkiliya wan hebe ew hatine destgîrkirin û li ser wê gomanê hatine destgîrkirin. Halê hazir li vê derê dinya her wiha mij e, hinekê ji dûr ve ew otomobîl tête xuyakirin û hêzên asayîşê gava dinem nêzîktir bûn lê hêzên asayîşê ji ber ku gotin dê vê otomobîla rastî êrişê hatî ji vê derê rakin em ji cihê bûyerê hindekê dûr xistin. Rewş halê hazir bi vî rengê ye li cihê bûyerê hawarbez anku ambulans hatine sekinandin, hêzên asayîşê sekina hatine sekinandin û Her li cihê bûyerê bi xwe jî halê hazir lêkolîn têne kirin li ser wê bûyerê, li ser vê êrişê. Di nava otomobîla polîsa de her wiha hejmarek zêde ya polîsan cih digirin. Lê belê ev otomobîlên polîsan bi taybetî piştî bûyerên 2015 û pê de yên ku şerê xendekan ku şerê nav bajêr ev otomobîlên polîsa bi taybetî yên li vê herêmê jî ji nava xwe de weke kabîneke zirxpûş hatiye bicihkirin. Bi taybetî ji bo parastina ewlekariya van hêzên asayîşê ew li wê derê ne. Her wiha dixwazî derdorê jî cuma nîşan bide. Li vê derê weke me gotî ambulans hatine sekinandin. Li gel ambulansa. Tîmên karûbarên rê her li vê derê hene. Li pişt me welatî hene. Ez û Cuma em ê hewl bidin hinekê dûr in. Em ê xwe bigihînin her wiha wan welatiyan ka ew çi dibêjin. Çimku weke me gotî ev polîs ji bo parastina ewlekariya wan her wiha têne cihê bûyerê, têne vê bazara ajalan. Ev bazara ajalan jî her wiha demeke zû anku serê sibehê zû vedibit. Ez hewl bidim li gel hindek wan biaxivin lewra Cuma hej xwe hebe ew hêsinek li wê derê. Merheba ji we re. Merheba keke. Ka gavekê were vê derê zehmet e. Bi çawayê baş î? Sax be rehmet e. Tava. Te bûyer bihîst te dengê teqînê hate de gelo? Ne li vê bû min çawayê. Ne li vê derê. Ne li vê derê bû. Kesek li vê derê hebû gelo xalo? Merheba xalo. Ser çavan. Xalo silametî be. Te tu li vê derê bû li ku derê bû? Ez li vê jêrê bûm. Ez li vê jêrê bûm. Te çawa bihîst? Wele em rûniştibûn min û hevalkî me sohbet dikir û min dît deng hat me got qey petrol patlamîş bû. Dengê zêde bû yanî wekî din me tişt nedî me got belkî kîcî patlama bibe em newêribûn ji vira wê de biçûna. Deng gelek bilind bû. Pir elew girt me got belkî ar bi wî xanî ket eyn elew perçê demir belkî saet kel yanî saet kin deh deqa wan li hewa dima. Hûn be hûn neçûn cihê bûyerê dest pê. Em newêribûn biçûna û kes dengê xwe nekir dawiyê pê re ambulans û polîs hatin. Deh deqeya wez derbas bû Xwedê zan texmînî. Hûn serê sibê hûn zû têne vê derê? Em serê sibê çara de tên vira. Em hatin jî tu erebe merebe li wir tune bû. Yanî me got hevalê min got petrol got teqiya. Me got belkî telefoyî me tişt fehm nekir û em newêribûn daha doğrusî em newêribûn wê de jî biçûna. Yanî çû em. Selametî be. Belê, belê bi vî rengî ye ev camêr deng bihîstiye, dengê teqînê bihîstiye û dibêje ku ji ber ku belku egera teqîneke din heye ber bi cihê bûyer ve her wiha neçûne. Rewş bi vî rengî ye hekar halê hazir ew otomobîl Cumat Xazî vî alî de were ew otomobîla li cihê bûyerê ya polîsan dê niha ji vê de bête rakirin. Piştî ku hate rakirin û tedbîr hatin girtin ev riya Mêrdîn û Diyarbekirê dê bête vekirin ji bo çûna hatê rewş bi vî rengê halê hazir Wezareta Karê Navxwe got du kesên ku birîndar ew her du kes jî dê ji nexweşxanê di saetên pêşiya me de dê ji nexweşxanê her wiha bêne derxistin. Halê hazir rewş bi vî rengî ye. Halê hazir wisa ye. Belê. Spas Hesen. Zanyariyên nû hebe em ê cem te be.